مخابن لگەلک وڵاتین جیهانی ڕێگری لوان ئازادیان تێکردن و ڕۆژنەمەوان میدیاکار و بەڕەوانکاریان بەڕەوانین ئازادیا دەربڕینە ڕاستی زوڵم و زۆرداریە ڕژیمên دەستهەڵات دەبن. تورکیا یەک جوان وڵاتایە ku گونەحین مینە تاوانên تîrorê dê xest toyê rojnamevanên serbixwe bi tenê ji ber karê wan diwarê ragihandina rastiyê de li gora dezgehên nêfneteweyî. Di demê salekê de not û yek rojnamevanên Kurd li Tirkiyeyê rastî astenkirina binçavkirin, eşkencedan û zîndankirinê bûne. Tirkiya par welatê ji mare 149 bûye ji lîsta 108 welatên ku serederiya xirab ya tund digel azadiya çapemeniyê dike. Ev sal pêtir di listê de hatiye xwarê û bûye ji mare 165. Ji bo em li vê roja taybet ronahiyê bêxin ser astenkirina azadiya çapemeniyê li Tirkiyê ve em mêvandariya Qadir Esen weşankar û xwediyê rojname xwebûn dikin. Ka Qadir dem baş spas ji bo demê we yanî ji bo wan raport û wan jimarên rêxistiyên nêfneteweyî sebaret rêzbend yan lista welatên ku xirab mamelî û serederiyê digel rojnamevan dikin û azadiya rojnamegeriyê Tirkiye hatiye xwar bûye welatê 165 ji nav 108 welatan. Ji bo vê ne tu çi dibêjî û bi tir ji ber çi ye? Belê destpêkê spas dikim wekû we jî niha di berî ku mava xastinê bidine min ji bo wekî berfireh qala rewşa çapemeniya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê kir ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê rojnameger nav çi şert û mercan de dixebitin ji ber şert û mercên ku rojnameger tê de dixebitin azadiya çapemeniya ango em bêjin derfetên ku rojnameger lê dixebitin roj roj qels dibin û bi vê qelsbûnê re jî zext û tundiya desthilatê AKP MHP al ser rojnamegeran zêde dibe ku ev jî dibe serdem rêja Tirkiye a azadiya çapemeniyê li nav sazî û dezgehên cîhanê ên ku divê derbarê de kar û xebat dikin ku dakevin hawe qalkin ku nava işte welatan da daketiyan sedû û çil welat yani li gorî min ev hejmar jî zêdeyê Tirkiye lewre rastî jî êdî hatiye wê astê ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê rojnameger nikarin karê xwe wekî azad bikin yani niha li Tirkiyeyê çapemenî ji sadî not dibin kontrola desthilata AKP û MHP de xizmeta wê dikin hem bi televizyona hem bi rojnameyan hem bêjin bi kovaran û dîsa radyo jî bi heman hemû cüreyên çapemeniyê dibin kontrola AKP û MHP de ne tenê çend sazî û dezgehên cuda ango em bêjin sazî û dezgehên muhalefetê ên li Tirkiyeyê ku dijî vê yekê xizmet dikin hejmarên destat Martin mane lê çapemeniya Kurd dijî vê yekê taybetî çapemeniya azad dijî vê yekê dixebite û li ser xeta ku li Tirkiyeyê tiştê ku diqewibin bi awayekî azad ji raya giştî a Tirkiye û Kurdistanê re ragîne ev hene wê pirs bikine kerem. Belê. Ka Qadir min dixwast ez bizanim yani hikûmet bersiva wan raportên cîhanî dide rêxistiyên cîhanî rîporterên bêsûnûr rêxistiya berrevaniyê ji rojnamevana hikûmet bersiv dide dibêje çima ev rewş wesaya li Tirkiye bi taybet jî li beramber azadiya ragihandin û çapemeniyê. Belê belê niha li heke ku hikûmetê ango em bêjin dewletê bersiva van rapora bidana bawerim ev zext ev kêm bûne yani ev li xwe mikûr batna gotina ku işte sazî û dezgehên navneteweyên rojnamegeriyê min divan rêzan de nîşandin lewre me besta min ew e yanî wan nabêjin ku ew raport nerastin hikûmet nabêje ku ew raport ez ê batma wê yek yani em bêjin raporê têne aşkerekirin jêla hikûmeta Tirkiye ve nayene qebûlkirin weke xizmeteke partiyên muhalefet Tirkiye kirin. Rêxistiyên cîhanî li girtin û desteserkirin û binçavkirina rojnamevana û xelkî din jî li van rojên borî li çend 4-5 rojên borî xwekiriya xwe yî yan ne? Mixabin peywendiya digel birêz
قادر هات برین کو او بخوا خودی و وشانکاری روزنامه خوابون بو کو بمره براست و خوام